Şeva pêncem. Çîroka bazirganê dilsoz û marêspî. Şev hat û bajar dîsa ket nava rûniştineke bêdeng. Xatûn, her çend hinekî bînfireh bibû jî, dîsa hesreta dildarê xwe dikişand. Cilên xwe yên rengîn li xwe kirin û ber bi tûtiyê ve meşiya, da ku dîsa riya derketinê biceribîne. Tûtiyê bi dengekî bêhempa wiha got: Bi xêr hatî xatûna min. Ez dizanim ku tu ji bo çûna xwe bi biryarî. Lê belê, her gava ku mirov bêyî zanîna encaman davêje, her dem metirsî heye. Gelo te çîroka bazirganê dilsoz û marêspî bihîstiye. Ew çîrok nîşan dide ka çawa nehênî û bînfirehî dikarin canê mirov biparêzin. Xatûn li ser doşeka herî nerm rûnişt û pirsî: Ew çîrok çawa ye? Ji min re vebêje. Tûtiyê dest bi çîrokê kir. Li welatê Hindistanê bazirganekî dilsoz û xêrxwaz hebû ku navê wî Keywan bû. Keywan rojekê di nava daristanê re derbas dibû ku dît agirbidareke mezin ketiye û marekî spîyê bedew di nava agir de asê maye û hawar dike. Keywanî dilê wî pê şewitî. Wî çenteyê xwe yê çermîn dirêjî mar kir. Mar ket nava çenteyê û keywanê ew ji agir rizgar kir. Gava hatin cihê ewle. Mar ji çenteyî derket û bi zimanê mirovan got: Ey keywan, tu zilamekî pir dilsoz î. Ez ne marekî ji rêzê me, ez kurê padişahê marên binê erdê me. Ji bo vê qenciya te, ez ê te bibim cem bavê xwe, da ku ew te xelat bike. Lê gava bavê min pirsî tu çi xelatê dixwazî? Tu tenê daxwaz bike ku tu fêm bikî ka ajal di navbera xwe de çi diaxivin. Keywan bi marê spî re çû cîhana binê erdê. Padişahê maran daxwaza keywanê qebûl kir û fêrbûna zimanê ajalan dawî, lê bi yek şertî: Heke tu vê nehêniyê ji tu kesî re eşkere bikî. An jî tu bêjî ka çima tu dikarî guh bidî wan, tu ê di cih de bimirî. Keywan bi kêfxweşî vegeriya mala xwe. Rojekê, gava ew bi hevjîna xwe re li baxçeyê malê rûniştibû. Dît ku ker û gayê wanê karker bi hev re diaxivin. Gayê gileyî ji kerî dikir ku karê wî pir giran e. Kerî hîleyek nîşanî gayê da û got: Heke tu sibe xwe nexweş nîşan bidî û ceh nexwî, xwediyê me dê te nebe ser kar û tu ê bêhna xwe vedî. Keywanê ku guh dida wan, bi vê hîleyê keniya. Hevjîna wî gava dît ku keywan bi tenê dikene, pir şaş bû û pirsî: Tu çima dikenî? Te li ser çi hizir û ramanan dikir? Keywanî got: Tiştek nîne, tenê ramanek hat bîra min. Lê belê hevjîna wî gelekî bi îsrar bû. Vê digot: Heke tu sedema kenê xwe ji min re nebêjî, ez ê nexwim û nevexwim û ez ê ji qehra bimirim. Keywan di nava metirsiyeke mezin de ma. Heke nehêniye bigota:
ew ê bi mirina te qez re rû bi rû bima. Heke negota, mala wî dê xira biba. Wî biryar da ku her tiştî bêje û amadekariya mirina xwe bike. Gava ew amade dibû ku nehêniya xwe eşkere bike. Çû hewşa malê û dît ku dîkê rêşikê wan bi kûçikê malê re nîqaş dike. Kûçikî digot: Ey dîk, xwediyê me di nava metirsiyê de ye û tu li vir li pey xwarinê yî. Dîk bi serbilindî bersiv da: Xwediyê me zilamekî pir bêhîş e. Ez xwediyê 20 mirîşkan im û ez dikarim hemûyan bi rê ve bibim. Lê ew nikare rê li ber daxwaza neheqa hevjînekê bigire. Heke ew darê hilde û hinekî li ser hişmendiya malbatê bisekine, hevjîna wî dê ji vê îsrara xerab paşte gav bavêje. Keyvan gava ev bihîst. Fehm kir ku ew xeletiyeke mezin dike. Wî dar hilda. Bi awayekî cidî û bi biryardarî li hemberî hevjîna xwe sekinî û got ku ew ti carî nehêniyên xwe yên taybet eşkere nake û tu kes nikare biryara wî biguherîne. Hevjîna wî gava ew hêz û ciddiyeta wî dît. Tavilê ji daxwaza xwe ya xerab paşte gav avêt û jiyana wan bi silametî dom kir. Tûtiyê serê xwe ber bi asmanê ku hêdî hêdî şîn dibû zivirand û got: Xatûna min, eger mirov nehêniyên xwe û rûmeta malbata xwe li ber piyan bixe, encam her dem tune bûne. Îşev jî li mala xwe bimîne, da ku tu nehêniya xwe ji bo her demê biparêzî. Xatûna ku bi vê çîrokê pir bandor bibû, singbenda xwe derxist û biryar da ku vê şevê jî nekeve bin metirsiya windabûnê.